Roj baş xwişk û birayên delal, hûn hemî bi xêr hatine. Îro em ê bi du hevalên me yî zane û welatparêz bi wan re tevayî em ê behsa rojnama Riya Teze bikin ya ku eva 91 sal e derdikeve û em ê behsa etapên wê bikin kengê xurt bû, çi roleke mezin lîst. Kek Rizgan, Kek Prîskûn her du jî bi xêr hatine ser çavan. Ser çavan, ser sera tu cihatê Têmûr canê bi xêr hevdu bivînin hevalê me. Erê ez ê ji bînerên me re bêjim ku ev her sê kes rojnama Riya Teze de salên dirêj xebitîne û belkî serhev 50-60 sal jî derkeve, 70 sal jî derkeve. Roleke wan jî tê de heye. Ew wêneyê û we pêşî dîtin ewana hemû kesên ku keda wana di gulvedana riya teze de hebîye we resmê wana yeko yeko dît em ê ser wana yeko yeko xeber din û we bidin nasîn. Ez ê pêşî bêjim ev her du camêrên ku wê tevî bername me bidin çi kar kirine, karê wan niha çi ye û rola wan çi qas e. Kek Rizgan tu bi xêr hatî dîsa. Kek Rizgan yekem kes bû ku wek Kurdzan hate Riya Teze. Ew Fakulteya Kurdzaniyê ya Unîversîteya Êrêvanê xilas kir. Wê derê fakultê dihate navkirinê Rohilatzaniyê. Di wê de beşa Kurdzaniyê hebû ku çend kes tê de dixwendin ku wê bibûna kadro ji bo rojnamê, ji bo radyoyê, ji bo akademiyê û bûn jî. Kek Rizgan ji malbeteke nav û deng e. Malbeta wî çend sala piştî ku rewşa Riya Teze hinekî xirab bû, rewşa wê aborî yanî malbeta wî ku rapê wî wana çend sala sponsorî kirin. Yanî piştgiriya me kirin ku rojnama ewqas sala derdikeve neyê girtin. Ya Prîskê Mihoyî ez ê paşê bêjim ji ber ku pêşî pirsê min bo Rizgan hene. Kek Rizgan tu ji kerema xwe niha Kek Rizgan piştî Riya Teze jî karê xwe berdewam kir, karê xwe yî welatparêziyê, kurdparêziyê. Ew niha li unîversîteteke Moskvayê de dersê zimanê Kurdî dide Rûsa û çend kes jî wek Kurdîzan derketine ji wê derê, çûne Hewlêrê jî wê praktîka xwe li wir derbas kirine. Îca Kurmancî jî xweş zanin, Rûs in û miletê mayîn in, yanî ne Kurd in. Heta min rojekê wextê belav kir bernameyek Min henekek jî kir lê xuya wê ew henek rast derkeve. Ew kesên ku ber destê Kek Rizgan fêrî zimanê Kurdî dibin belkî rojekê herne Diyarbekirê yan Entabê yan Batmanê dersê Kurdî bidine Kurdên me. Kek Rizgan tu ez dixwazim bizanim tu bi çi xeyalan hatî Riya Teze û xeyalê te çiqas pêk hatin. Pirsa min e dinê ku ez niha nadim em ê paşê bidin ew piştî çûyîna te jî yanî piştî ez û Prîsk çûn tu salên dirêj mayî di rojnamê de wan sala rewş çabû ewa tê paşê bêjî. Niha bêje bîranînê te belkî hebin ser Riya Teze yanî tu bi çi xeyalan hatî, xeyalê te çiqasî pêk hatin yanî em zanin keda te bêhempa ye di rojnamê de. Kerem ke tu dest pê bike paşê em ê Serçava, serçava kek Timur. Ez hema a pêşin bêje wekî vira te tiştek got, te got kek Rizgan yê kesê pêşin bû ku hate Riya Teze wek Kurdzan. Belê. Ez yê duyem bûm. Aha. Belê, belê. Baba Kele. Şekro, Şekroy Xudo, ne? Şekroy Xudo rast e. Baba Kele, Şekroy Xudo jî wek Kurdzan, Şeref jî wek Kurdzan te lê wek zankoyê baba û ez bûn. Baba Keleş û. Ez bûm. Zanko çek Kurdan em derketin. Baba jî ba me kar dikir bira bînerê me bizanbin yanî baba jî. Baba Keleş. Temur, kek Temur demek ez gundekî Ermeniya da mezin bûme. Dema ku ez diçûme dibistanê, mektebê heta pola em dibêjin kom wira gelê me dibê pol heta pola 50 şeşa heta salê 62 63 min nizanbû wekî em jî milet in dîroka me heye, zimanê me heye, edebiyata me heye, rewşenbîrên me hene. Em çûne dibistana Ermeniya, zimanê Ermeniya, fêrî zimanê Ermeniya dibûn, fêrî zimanê Rûsa dibûn, fêrî zimanê Ewropê dibûn. Lê em nizanbûn wekî min nizanbû wekî em hene, em cêrga welata danin. Kela danin. Belê. Demek rojekê mêvanek hate mala me. Bavê got eva hevalê min e me tevay şerê duem de em tevay bûne li Qirîmê, Qirîmayê. Belê. Got navê wî Tîtal e, Tîtalê Muradov. Aha. Payîz bû. Got hatiye abone dike Riya Teze. Em wekî xwe binivîsin parnivîsar. Sala 62 63 bû Temur, kek Temur. Belê belê. A dîm dem nizam me min nizam çi ye Riya Teze çi ye abone çi ye nizam çi ye. Em xwe re zar bûn hatin çûn ewana rûniştin bavê min texte danîn dayika min nan xwarin paşê verê kirin Tîtal Muradov rahmetî çû. Salek derbas bû yanê yekê yanvarê me Riya Teze heftê du car me dihat distand. Belê. Dihat mala me. Erê erê. Wê hingê xêna ew e dewreke xweş bû zemanê Sovyetê. Rojnametanîn didane malê me. Erê hema eynî rojê he. Erê. Min jî vedikir de çimkî min Rûsî zanibû min dixwand. Ew ew tîpên herfên ku min nizanbû jî bavê min min re digot. Ez hîn bû min dixwand. Ez ji rojnamê pê hesên wekî rojname me heye ji rojnamê jî ez haydar bûm ku rewşenbîrê me hene. Mîroyê Esed e, Heciyê Cindê ye, Şekroyê Xudo ye, Xelîl Muradov e, Qaçaxê Mirad e, Elî Evdirehman e. Ez wana jî hesam. Fêrîkê Wusif e, Eskerê Boyîk e. Şikoyê Hesen e. Şikoyê Hesen, Wezîrê Eşo. Min ew jî ji rûpêlê Riya Teze xwend. Zaf dirêj nekim ez hat min piştî dibistanê min dîploma xwe stend. Ez hatim Êrîvanê para Kurdzanî min nizanbû. Min hat ser ew ê afîşa unîversîtetê xwend wekî para Kurdzanî heye. Min nizanbû wek heye. Aha. Edî birê min ê mezin got here vira dî tu cîkî neçe. Min dixwest biçûme para dîrokê. Bû ez hatime qebûlkirinê. Wextê ez ji malê dihatime serê kar zankoyê zankoyê diçûme malê em ber riya tamê oda riya teze re diçûn dihatin. Tê bîra we serî Saakyanê. Erê erê. Wan salê wan salê xandevaniyê jî em çend care dibûne mêvanê riya teze û me nasiya xwe da edî zindî rewşenbîrê xwe. Belê. Her kes her kes berçavê me gelekî bilind bûm gelekî kubar bûm wekî min nasiya xwe da wan. Kerem kir. A nasiya min riya teze di wî teyarî bû. Vî awayî bû. Henese ez ê niha bi kurtî ser mesela riya teze bona bînerê me bêjin ku wana hinekî bizanbin em ê behsa çi bikin. Riya teze sala 1930 de dest pê kirî yanî ez dibêjim 25 adarê hejmara pêşin çap bû. Me wî çaxî bi tîpê latînî çap dikir, latîniya Kurdên Sovyet ku Erebê Şemo û Îshak Morogulov amade kirine. Û îzbata wê yekê jî ku me ev alfaba berî hewarê berî Celadet Bedirxan alfabeke me Kurdî ya bi tîpê latînî hebû ew e ku wextê rojnama Riya Teze derdikeve Heciyê Cindî çend hejmarê rojnama Riya Teze û çend kitêbên Kurdî yê berhemên şaîr û nivîskarên me ku Ermenistanê çap bibûn bi tîpê latînî, latîniya me carek din dibêjim. Evana ji hewarê re dişîne sala 1932 da. Hewar jî ewqas camêr bûne Celadet Bedirxan bi xwe bi naz bi naznavê Herekol Azîzan înformasyonekê çap dike di hejmara 80 ya hewarê de. Û dibêje me ji Ermenistanê çend hejmarên rojnama Rêya Teze û. Çend kitêbên Kurdî stendin. Bîna gul û kulîlkên çiyayê Elegezê tê. Ji me kevintir, ji me bedewtir. Yanî ev emek hatiye şêkirandin hela sala 1932 da ku me ew kar dest pê kiriye. Û piştî wê yekê rojnama me bi wan herfa hetanî sala 1937 derket. Bi gotina hinek kesan 632 hejmar derketine wê demê. Û wê demê Stalîn hemû rojnameyên gelên kêmjimar da girtinê bi fikra ku evana bi ser neketin. Yanî bi fikra ku em li welatekî dijîn gerekê an bi zimanê wî welatî xeber din û herfên wî welatî bikar bînin. Û rojname heta sala 1955 derneket. Piştî mirina Stalîn carek din derket lê vê carê qirar kirin bi herfên Kîrîlî çap bikin. 1955 heya nodî nodiyekê wan dera bi wan herfa derket. Paşê bi saya Kek Rizgan wî çaxê wextê wir bû ew carek din em derbazî latînî bûn vê carê latîniya Hewarê ya Celadet Bedirxan amade kiribû heta rojê îro jî çap dibe. Lê ew êtapên Riya Teze hene ez dixwazim we re bêjim hetanî sala nodî wek dibêjin gimegima me bû. Rojnameke ku heftê du cara derdiket, rojnameke ku 15 16 kes tê de kar dikirin, rojnameke ku poste belav dikir, aboneyê me digihîştine 5000 kesî. Navê rojnama me di kataloga hemcihanê de hebû, li her welatê dinyayê de aboneyê me hebûn. Yanî yê Qazaxistanê, Gurcistanê û Azerbaycanê wan dera ji xwe abonetî ê wextê hebiya rojtira dinê hejmarên me diçûne malê wan jî wana jî dixwand. Û ew rojname bû bingehek ku gelek kadroyên me derketin. Kadro ça derketin ew şaîr nivîskarê me gavên pêşin di rojnamê de kirin. Kesên di rojnamê de kar dikirin yên zane rê nîşanî wan didan, helbestê wan yan berhemê wan sererast dikirin û ewana bûne binge hemû şêr û helbest û nivîsên wan ku di rojnama me de çap bûn, ew bûne binge ku paşê ew camêrana bûne şaîr û nivîskar. Kadroyê me jî hema pey hev çêdibûn. Mesele bi xwe çêdibûn. Yek ji riya teze biçûya yan dûrî vanciya rehmet kiribe me gencekî nû dihate riya teze û ji kesên ku wê derê kar dikirin fêr dibû û dibî û dibû kadro. Em her sêk jî bi wî awahî bûne kadro. Em em gelek razî ne ji wan kesa ku ber destê wan em hinekî fêrî her tiştî bûn. Niha ez ê behsa kek Pirîsk bikim. Pirîsk salên dirêj xebitiye di rojnama Riya Teze de. Me her sêk jî her cûre kar dikir me nedinêrê eva werger e, eva redaktorî kirine yanê eva sererast kirine çi ye. Çi kar hebiya me dikir. Kek Pirîsk salên dirêj xebitî di rojnamê de paşê çû Rûsyayê eynî karê xwe li wir berdewam kir çû Udmurtiyayê yanî otonom komareke otonom heye li Rûsyayê bi navê Udmurtiyayê li bajarê Îjevskê bû redaktorê rojnama sereke ya Komarê paşê di çapemeniyê de kar kir ew ê bi xwe bêje bû cîgirê wezîr jî yanî gelek bilind bû. Ew jî ji malbeteke nav û deng e. Nizanim çiqas rast e ku ez bêjim nebêjim ew dengbêja me Zara heye Pirîsk apê Zarayê ye. Yanî paşayê bavê Zara dengbêj ya ku ne tenê Rûsyayê niha li cîhanê jî nav û deng e. Paşa bi xwe jî doktorê fîzîkayê ye. Ji malbeteke nav û deng in. Û birê Pirîşk jî yanî di dewletê de karên bilind de kar dikin. Ev hemû tê wê manê ku tu kî derê jî kar bikî navê miletê xwe bilind dikî. Yanî karê dewletê jî bikî her kes zane ku eva ewledê cimata Kurdan e ku wisa navê miletê xwe bilind dikin. Wek ku min henekek pêşî de got ku zarok wê herin dersê bidin li Diyarbekirê van dera, henekek jî nîv henek jî bi Pirîsk ve girêdayî heye. Pirîsk li bajarê Kalaşnîkov dima. Kalaşnîkovê nav û deng ku Kurd dibêjin Kalaşînkov. Kalaşnîkov dostekî Pirîsk bû. Resmê wan jî bi hev re heye, çûyîn hatina wan hev re hebû. Pirîsk rojekê henekê dike dibê ev paş paşnavê te weke ku bîna Kurdî jê tê. Keleş, Keleşnîkov. Dibe tu Kurdî ew jî dibê kî zane belkî jî. Yanî tiştê ha jî qewimîne. Niha em ê ji Pirîsk hîvî bikin hinek bîranînê xwe bêje û ez zanim ew dîroka riya teze rind kolaye, rind zane. Bira bêje yanî pêşî redaktorê pêşî dest pê bike heta roja îro çend malûmatiyan ji bînarê me re bêje û hinek jî bira behsa karê xwe yê riya teze û karê xwe yê niha bike. Kerem ke kek Pirîsk. Dîsa bi xêr hatin hevalê hezkirîn. Helbet em herdem hev ra bi telefonê xeber didin û çend sal berê jî çend caran em rastî hev hatine bûne mêvanê hev li Moskowayê li vira bajarê me. Lê dîsa her car em motacê dîndara hev in. Çimkî salê dirêj me tevayê kar kiriye. Gelek bîranînê xweş, bîranînê geş yê me tevayî hene. Gelek dirêj nakim, ez dixwazim bi kurtayê bêjim çimkî dem jî gelek kisa ne gelek e, weke em wadê xwe bi çawa dibêjim baş derbas bikin, xeberdana gelek e û nekine nava vê bernameyê. Wek hûn zanin wekî Paşê damezrandina qeydê Sovyetê li Ermenistanê sala 1920 bingehên çandî yê bêjin bingehên netewî ocaxên netewî gelek kêm bûn. Çimkî paşê şerê cîhanê pêşin, paşê şerê 15 sala 1915 rev û beza Kurdê me ji Serhedê hetanê Ermenistanê ew sêwiyê bê xwe û bê xwedan, ew merivê bê mal û hal hemû berê xwe dabûn Ermenistanê. Lê her çiqas Ermenistan halekî gelek çetin da bû, aqas mihacir û koçber hatibûn, lê dîsa derfetên baş hikûmetê hikûmeta Ermenistana Sovyetê ji bo gelên xwe gelên biçûk jî saz dikir. 21 sala 1921 hûn zanin wekî Hakob Xazaryan Elîfba sertîpê Ermenî Elîfba Şems derxist û ev Elîfba di sîwîxana Eşterekê de bajarê Eşterekê de dida dersê zimanê kurmancî dida zarê êtîm, zarê sêwî. Were bêjim wekî wê sêwîxanê de gelek navdar û zanyarê me mezin çawa dibêje hatine perwerdekirinê ji Haciyê Cindî girtî, Emînê Evdal ez dibêjim, Nûrê Polatova, xanima Haciyê Cindî Zeyneva Îbo, xanima Casmî Celîl, Casmî Celîl bi xwe. Dersdarê wan jî Hakob Xazaryan bû, Lazo bû. Paşê Etarê Şero dîsa ew jî wira ev bûye. Elîxanê Serdar Şahînov ewî ders daya wana. Evana dêmek hetanî sala 28, 29 wir isa perwerde bûne. Û bingehê mayên dihatine çêkirinê nexwenditî nava gel de dihate heldanê. Sala 29 wek hevalê Têmûr hevalê me hezkirî got wekî elîfba Kurdî ser bingeha tîpên Latînî ji hêla. Erebê Şemo û Îshak Maragulov de hate amadekirinê û ev elîfba hate qeydkirinê, hate çadrî begemkirinê ji hêla Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîstên Ermenistanê. Eva tiştekî gelek mezin bû bona pêşdabirina çand, xwendin, dîrok û zimanê cimata me, gelê me wekî li Ermenistanê dijî. Sala sî wek Têmûr got 25 Adarê roja sêşemê rojnama Rêya Teze hejmara pêşin dertê. Gerekê em evî tiştî bidine kifşê wekî çend hejmarê rojname Rêya Teze bi hereketê kolektîf, bi hereketê wan çend meriva derdiket. Serê serî de û dewra de di Rêya Teze de kê kar kiriye? Hetanê Hiraçiya Koçer bê, Hiraçiya Koçer paşê wextê dive de ew berpirsiyarê rojnamê wir çend hejmar dîsa diwekilin giliyê xwe wekî pê hereketê kolektîf derdiket. Wî çaxê Hecî Cindî, Zeyneva Îbo, Etarê Şero bîr nekin wekî wir kar kirine. Çend Ermeniyê başê anga navê wan were bixûnim. Vartan Pêtoyan, Rubên Drapyan, Gêwur Parîs, Emînê Evdal evana wir kar kirine. Sala sî Komîteya Navendî Hiraçiya Koçer Hiraçiya Koçer nivîskareke Ermeniyayê gelek bi nav û deng e. Ewa wî jî jiyana wî jî gelek çetin û derbas bûye û ewa terora Stalin hatiye ser wî jî hatiye girtinê jî. Wê destnîşan dikin wek berpirsiyar. Vir her car hucet pêş de tê. Çima Ermenî, çima Hiraçiya Koçer? Hevalê hezkirî bînerê hêjan wekî hûn zanin destpêka salê sî destpêka nû gihîştina kadrê me netewî dibû. Wî çaxê kadrê me di hêla rojnamegeriyê de, hêla çapemeniyê de tune bûn. Hiraçiya Koçer Kurdîke gelek baş zanibû, ew ji hêla Wanê bû. Sala 1902 ji diya xwe bûye, sala 65 çûye rema Xwedê. Wî destnîşan dikin demek sala 1902 wekî ez şaş nebe, nangazê dîsa dinêrim. Sala 1902 belê. Ew 20 saliya xwe, 21 saliya xwe de bûye berpirsiyarê rojnama Rêya Teze. Ew du sala kar dike heta sala 32 32 heta 34 dîsa Ermenîkî bi zimanê Kurdî wekî baş zanibû, Ermenîkî zane bû, nivîskar bû. Harutun Mıkırçıyan destnîşan dikin. Heta sala 34. 34 şûn de heta sala 37 Cerdoy Genco ev jî ji gundê Emînê Evdal gundê Hacî Cindî Emençayirê bû, ji diya xwe bû. Sala 1904 ji diya xwe bûye. Lê mixabin ew zû çû rama Xwedê sala 1945 berî şêr wekî şer xilas be çû rama Xwedê. Ew sê sala dibe serokê wê ew me rojnama me. Û behsa van serkarê yanê berpirsiyarê rojnama Rêya Teze em ê dîsa bikin. Ez dixwazim bêjim wekî nerî dîroka Rêya Teze dikare pareveyê sê ser sê beşa bike. Beşê yekemîn ji sala sî hetanî 37 hetanî girtinê. Lê hinek dinivîsin 38 hatiye girtinê. Yani destpêka sala 1938. Wekî nîs ji sala 1955 hetanî hilweşbûna Sovyetê. Rizgan wî çaxê wir bû, em jî wir bûn. Hilweşbûna Sovyetê yani destpêka salê nodî. Eva yani beşê dida. Û beşê sisiye jî ji hilweşbûna Sovyetê hetanî niha. Nanga ez behsa wan kesa bikim yê ku wekî Rêya Teze de wekî kar kirine û yê nivîsîne. Berpirsiyarê rojname Rêya Teze wekî yê sala 55 Mîro Esed bû. Zanin wekî Mîro Esed merve gelek xwandî bû. Dewletê de naskirî bû Ermenistanê de sala 1955 hetanî 1980 niha. Yani 34 sala ew bû berpirsiyarê rojname Rêya Teze. Eva bar bikî carana me digot, me laqirtî dikir, me digot henek dikir, me digot eva gerekî têkeve pirtûka Guinness. Sala 1980 heta 91 Tîtalê Efo ew jî karmendekî Komîteya Navendî Partiya Komünîstê Ermenistanê rewşenbîrekî me bi nav û deng xudanê çend xwendinê bilind ew destnîşan kirin. Bû serokê rojnama Riya Teze. Paşê wextê Tîtal çû hûn xwe xwe jî zanin Amerîkê Serdar salê dirêj wir kar dikir dewsgirtî ew bû berpirsiyar bû û ew kivş kirin ça berpirsiyê rojnama Riya Teze hetanî sala 2006 2006 şûnda ew çû yanê ewa hêsa bûnê. Karmendekî me, hevalekî me yê rehmetî Girîşayê Memê bû berpirsiyar hetanî sala 2010. 2010 ez wekî şaş devim eger şaş nebim. Paşê Girîşa çû rehma Xwedê belê 2010 bû Rizgan. Here here. Paşê Tîtalê Kerem bi Rêkamîdasya me gişta, bi razîbûna me, bi qayîlbûna me gişta. Ger em bîr nekin em bêjin wekî heta niha jî Rizganê Cango midûrê yanî serokê redaksiyona redaksiyona rojnama Riya Teze. Redaksiyon başqe ye, rojname ça rojname başqe ye. Redaksiyon rojnamê derdixe. Û çaxî de sala duha de hetanî niha Tîtalê Kerem berpirsiyar e. Û her van beşê dîroka rojnama Riya Teze de ewa wê yanê gulvedana wê cihê cihê bûye. Wê jî bêjin wekî rojnama Riya Teze kemala wê gelek mezin e. Di nava çapemeniya dîroka çapemeniya Kurdî de em dikarin navê rojnama Kurdistan bidin sala 1898 derketiye. Em dikarin navê Riya Teze bidin û em dikarin navê Kovara Hewar bidin. Kemala rojnamê kemaleke gelek mezin bûye. Bona pêşdabirina çanda me, dîrok, bona amadekirina kadrê netewî. Ew colanga hedatxana perwerdekirin, amadekirina kadrê netewî bû. Tune rewşenbîrekî me yê wisa wekî kêm zêde yan Riya Teze de kar kiriye, yan Riya Teze re nivîsiye, yan hatiye Riya Teze bûye mêvan. Tune rewşenbîrekî me yê dema Sovyetê wisa yê zîndî, yê çûna rehma Xwedê wekî qesta ocaxa Riya Teze nekirine. Riya Teze ewa bingeha pêşdabirina zimên e jî, zimanê me yê lîteraturî, zimanê me yê wêjeyî, zimanê me yê fermî. Zimanê Kurdî fermî bi serê Riya Teze hate amadekirinê Sovyeta berê de. Çimkî zimanê fermî, zimanê akadîmî, zimanê wêjeyî cihê cihê ne. Lê hin zimanê fermî hate amadekirin, hin jî zimanê wêjeyî. Gelek dirêj nekim û serê temaşevan û serê hevala. Paşê tê berdewam kî. Vegerine ser wê pirsê, çimkî me navê gelek meriva me nedaye, em ê bidin kê kar kiriye, kê me re dinivîsî, ji kîjan navçeya, ji kîjan komara. Yanê dixwazim bêjim dîroka Riya Teze gelek dewlemend e. Riya Teze se ji ocaxa miletî bû. Gundî dihatine wira, dersdar dihatin, doxtir dihatin ji gunda, diqesîn, gelek ji dihatin şikiyat dikirin, digot ava gundê me tune, digot riya gundê me xirab bûye. Û ev şikiyat jî karmendê rojnamê ew dikirin, name dinivîsîn yanê Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîst Ermenistanê re yanê serokaniya navçeya re dişandin. Yanê riya teze bûbû bingeheke gelek qewîn, ocaxeke gelek qewîn bûna pêşdabirina çand û dîrok û zimanê gelê me. Spas kek Pirîsk, niha rola Riya Teze her kes zane çi qas e û gelek kesa ser Riya Teze dîsertasyon jî nivîsîne. Hinek heval niha jî lê kolînên wan hene ser Riya Teze. Bi saya Kek Rizgan me çend hejmarên yanê hemû hejmarên Riya Teze me gihande kitêbxana Kurdî ya Stockholmê. Me gihande kitêbxana Kurdî ya Înstîtuta Parîsê hemû hejmara heta sala 92 de. Yanê ev êdî biye milkê gelê me. Hinek kes dikarin hinek cara spekulasyona dikin ser Riya Teze. Meselen dibêjin bes e bira bê girtin yanî gelek rojname hatine girtin bira ew jî bê girtin lê em vê yekê naxwazin çimkî em bi hebûna vê rojnameyê ji dijminên xwe re ji cînarê xwe re dibêjin. Hûn ça dibêjin ku Kurdî têrê nake ji bo weşana, ji bo kitêba, ji bo ilm virda wê de lê em bi vê rojnameyê bi derketina vê rojnameyê îzbat dikin ku têr dike û me îzbat kiriye jî 90 sala. Kek Rizgan di hêlekê ve alî me dikir ku Farisiya wî gelek xurt e, çend sala li Îranê xebitiye. Kemal, ez te re paş telef paş telefon Kemal. Em ê hêvî bikin ku Kek Rizgan behsa wan sala bike ku dema ji rêya teze çû Îranê çend sala xebitî, paşê dîsa vegeriya hate rêya teze û bi barekî mezin vegêre çimkî wan sala me kitêbên Brejnev tercüme dikir me re têrmîn lazim bûn. Têrmîn jî baştir bû me ji Farisî baniya ne ku ji Tirkî û Erebî û wê alî de Kek Rizgan alîkariya me kir. Niha bira behsa wê yekê bike. Xêr ji te çend kesên din ê jî Hesenê Qeşeng, Aslîka Qadir evana jî çûn welata xebitîn ziman fêr bûn. Yanî tu dikarî bêjî ew çûyîna te Îranê çi tesîr kir ser te ku tu paşê wextê carek din hatî rojnamê yanî karê te xweştir bû yanî diyapazona te ya fikirandinê di hêla zimên de zêdetir bû çawa bi kerem ke çend giliya ser wê meselê bêje paşê em ê. Piştî temamkirina Zankoya Ermenistanê ez çûm Îranê. Sefareta Îranê werger kar dikir. Du sala min kar kir. Wira zêde nabêjim. Wira pir pir balkêş bû karê wira. Kemala wê çûyîna min e, rêwîtiya min e li Îranê, karê min e Îranê ev bû wekî ez bûme xwayî zimanekî tam, bedew. Dema ku zanko xilas kir, zayîf bû yanê ziman. Zanebûnê me. Lê wira çaxê min tevî gel, tevî Farsa, Îraniya diçûm, dihatim, xeber da, min zimanê min pir baş bû. Ez dema vegeriyam piştî du sala ez hatim min kar nedikir. Rojekê min re Girîşayê Memê Rehmetî telefon kir ku di sibê dikarî bêyî rêya teze kar heye. Îro Esed taze te re biaxive. Min got ser çava. Ez sibê çûm Girîş ez birim nasiya min da Mîro Esed, Mîro Esed got rûne, ez rûniştim got ez ê niha gazê lawika lawikê tamam xebatkarê rêya teze bikim. Tamam hate nizanim pirîs Temur tu ji wir bû. Erê. Erê. Hate Girîşayê Memû bû, Bayvay Keleş, Egîtê Xudo, Elî Evdirehman hûn her jî wira bûn. Pirs dane min me pir xeber da. Tamam te bîra min kê bû nizam Mîro Esed bû yan yekî go go ew çaye tu gundê Ermeniya da Êrêvanê da mezin bûyî kurmanciya te we baş e. Ewa rind tê bîra min. Dem got mala me kal bavê min kurmancî xeber din erf adetê me timam bi kurmancî ye. Rabûn rûniştandina me, dawetê me, şîn şayê me min got ez wê malê mezin bûme lema jî zimanê min wisa ye. Yani ev çi ez zanim ji zikmakê zanim. Ji malê zanim ez unîversîtetê hîn nebûme. Zankoya Kurdî de hîn nebûme. Zankoya Kurdî ez gramerê hîn bûme. Lê ziman axivîn min malê de hildaye. Ez min kar kir ez xebitîm heta çend sala. Sê sala min kar kir ez cara duyem ez şandim Îranê. Cara duyem ez xwestim ez çûme Îranê du sala jî dîsa min kar kir û ez hatim edî min karê xwe daha baş zanibû. Dî min heta çûyîna min de wext gav ez teze hatim min wergera kurmancî Rûsî, Rûsî kurmancî pir min re zehmet bû. Tê bira min min wê demê Prîskê Mihoyî û Tîtalê Muradov rehmetî wergerî dikirin. Min tim tim wan lawika dipirsî dişêwirîm ev xeber ev termîn wê ça be. Min re pir zehmet bû. Ez we re çi re bêjim kek Timur zehmet bû riya teze de. Çimkî zimanê Farsî pir pir dewlemend e. Me re tu problem tune bû, astengîk tune bû ber me wekî em tercüme kin ji Rûsî bi Farsî yan ji Farsî ber gerine Rûsî. Lê bi Kurmancî da min re pir zehmet bû. Termîn ew kêm bû. Lê bere bere hêdî hêdî em bîn bûn. Rex yek jî rast dibêjî tu dema ku me ew karê partiyê ew civînê partiyê tercüme dikirin erê tê bîra min Mîro Esedî jî digot de tu xebernameyê xwe ya Farsî hilde were vira rûne. Erê erê. Erê çend xeber tê bîra min. Em bêjim saruçke, truba provot, min digot bilûz, xet lûle ewana tê bîra min. Mîro Esedî gele şabû ku em ê van xebere hema bikar bînin. Heynese ez dixwazim bînerê me re hinek behsa riya teze zêdetir bikim. Rojname li Ermenistanê gelek derdiketin weke 100 120 hebî lê çar hev yê sereke bûn. Organa Central Komîtê ya partiyê ya hikûmetê ya dewletê bû. Heta Mîroyê Esed ji me re digot hûn karmendên Central Komîteya Ermenistanê ye bira haya we jê hebe. Yani organa wê bû yani dereca wê gelek bilind bû. Îja çima min got çend etapê wê hebûne rojnama heta sala nodî em wek dewletê me kar dikir zanî yani em gelek xurt bûn. Hesab bikin di heftê de du hejmar û 5000 heb derdiket tîraja wê aboneyê me hebûn. Dewlet pişta me bû dewleta Sovyetê jî dewleta Ermenistanê jî. Lê wextê ew dewlet hilweşiya Ermenistan serbixwe bû aboriya wan hinekî lawaz bû. Ermeniya yekser ji me re gotin gotin em rojnama we naxwazin bigirin û di fikra me de jî lê vir şûnda em nikarin wek berê alîkariya we bikin. Hûn gerekî hemû serbixwe bin ew alîkariya em ji rojnameyên Ermeniya re dikin ewqa jî em ê ji we re bikin. Îja lê rojnameya Ermeniya ser piya sekinîn ji ber ku rojname ça ser piya disekine bi sponsoran û bi aboneyan. Îja ya Kurdan ne aboneyên me hebûn ne sponsorê me hebûn. Îja heta roja îro jî derdikeve lê ferq heye zanî yê piştî salê nodî ku wextê berê 15 kes bûn niha maye du kes. Berê organa dewletê bû ya Partî Komünîst bû ya hikûmetê bû niha ne organa wê ye. Berê poste hebû bela dikir niha poste tune ji ber ku rojname ser kaxaz çap nabe. Berê abone hebûn niha tune yek jî tune. Yani ew kesên ku piştî me hatin di rojnamê de kar kirin belkî hinek ji wana de 15 sala yani ferqa wan kesên ku piştî nodî hatine û ferqa van camêrên ku hûn dibînin pir e zanî yani evana rojê 8 saet her ro hatine ser karê xwe tê bîra min em 5 deqe nikaribûn derengî ketana wek dewletê me kar dikir. Îja em gelek razî ne ji keda hemû hevala û em ji keda xwe jî razî ne. Û tiştê herî sereke jî kek Rizgan behsa ziman kir di redaksiyona me de tu kesî yek gotin jî bi Ermenî yan bi Rûsî bi kar netanî. Yani ne ku me biryar kiribû wisa bû yani wisa hatibû standin em wisa fêr bibûn û wisa jî em pêş diketin. Em ê niha ji Pirîsk pirs bikin bira hinek karê riya teze yê wan sala berdewam bike. Yani em ê hinek kêmasiyê xwe jî gerekê bêjin zanî yani rojnama me organa komîteya navbendî ya Partî Komünîst bû. Yani her kes her tişt ser mesela Kurd û Kurdistanê gerekê bi resmî bihata. Me bi serê xwe nikaribû bikira. Redaktorê me jî eva yeka rind dida ber çava. Yani wan sala wek dibêjin perda hesinî hebû ku nedihîştin bi serê xwe gelek tişta bikî sansur hebû. Lê ew yek jî hebû ku ser wê perda hesinî hinek. Ronakbîrê me ji tirsan perda poloyê jî çêkiribûn. Zanî yanî ev jî gerekê bêjin ku yanî kêmasî li her dera dibin li ba me jî bûne ku nebûna wê rojname zêdetir deng bida. Ser wan kêmasiya belkî em yek du nimûneyên biçûk bidin. Mesela ez yekê bidim ku her kes jî zane carekê bi resmî ajansa TASê resmê Mela Mistefa Barzanî şandibû ji hemû kovar û rojnamên Sovyet re. Ji me re neşandibû bi sebabê ku rojnama me biçûk e yanî bi formata biçûk dertê ne ku wana nizanbû ku em Kurd in ew jî Kurd in. Îja Agîdê Xudo çû ew resm anî ji kek Mîro Esed re got got heyran eva me re neşandine lê resmî ye ya ajansa TASê ye ji hemiya re şandiye em jî dikarin bidin. Mîro Esed neda. Yanî ev kêmasiyek bû ku dilê me êşand zanî yanî ku bida tiştek nedibû ji ber ku resmî bû. Yanî lema jî em gerekê hinek kêmasiyê xwe bidine riyê xwe. Ew jî belkî ji tirsa ku gerekê tu ewek neyê ser rojnamê zanî tu xeberdanek tu şikek yanî Mîroyê Esed gelek fesal bû yanî dîqat dibêjin dîqat bû. Belkî rast bû jî haqa dîqat nîbîya ew rojname salên awqas dirêj berdewam nekira. Lê em ê niha ji kek Prîsk hîvî bikin hinekî ser mesela Riya Teze dûr û dirêj xeber de ku bînerê me bizanbin me çi kar kiriye. Kerem kek kekim. Her cara wekî girî tê ser Riya Teze berê ewlin berê yekemîn çi tê bîra me? Gençtiya me tê bîra me. Welatparêziya me ya xûngerm tê bîra me. Tê bîra me em ça nû hînî hevoka dibûn. Rastnivîsara zimanê kurdî dibûn. Lema ji Riya Teze Bona her me yekî nek bona me her yekî tenê lê bona gelek roşenbîrê me bûye kaniya ridarkirinê, kaniya ça dibêje enzele ew jî xeberek erebî ye kaniya resm. Dixwazim tenê çend ewa bînim, bîranîna bînim yanî rojname çi cûreyê derdiket. Berê ewlin, berê yekemîn rojname bi saya nûçeya, bi saya gotara, bi saya wêneya derdiket. Wekî gotar kêm bûna rojname wê ça derketa. Wekî nûçe kêm bûna wê ça derketa. Îja her ciya nûçe dihatin, nûçeyê resmî dihatin, yê înformasyon yanî yê Ew ê qirarê û biryarê partiyayê dihatin. Nûçe ji navçeya dihatin, maqaladar gotervanê me navçeya dinivîsîn, navê wan em dikarin paşê bidin. Me bi xwe karmendê rojnameyê bi xwe peyda dikirin, gotar dinivîsîn û hero karê me ew bû û her gotarek her nûçeyek me çap dikir û dişande çapxanê paşê karmendê çapxanê derdixistin. Yanî sîstema derxistina rojnamê bûbû nûna ça çerxek wekî isa rast dizvire her car ew çerx gerekî nesekine hama isa bizvire gerekî isa kar pêş de biçe. Rojname rojname rastî jî gelek hewaskar bû bona me giştan. Tenê karê wergêrê nîbû. Wergêr bar bikî em hemû kes karmendê rojnamê ji wergêrê me dest pê kiriye. Wekî wergêra me sist biya gerekê em hîn bûna. Berê ewlin ne tenê me ji gotarê xwe yê rexnegeriyê me rojnamê de derdixist, gerekî me wergeranda Ermenî û bişanda yanê Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîst ya Ermenistanê yanê ji navçeya wekî serokatiya wê navçeyê binêriya ba ka bê çima ev kêmasî nava karê û barên hinek gunda hinek dezgehan de heye. Dixwazim bêjim wekî karê rojnamê karekî gelek hewaskar û gelek dijwar û cabdar bû. Yanî cabdariya wê gelek mezin bû. Hêja hevalê me Têmûr behsa gelek tişta kir ku rojname dikaribû gelek tişt çap nekira. Ez se hatime ser wê fikrê û gelek roşenbîrên me jî deraqa vê yekê de dibêjin wekî belê rola berpirsiyarê rojnamê gelek e. Yanî mijara naveroka rojnamê berpirsiyar yanî biryar dike. Lê wan sala wek hevalê Têmûr Kek Têmûr got rojname Rêya Teze ya organa Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîst Ermenistanê, Parlamenta Ermenistanê û Hikûmeta Ermenistanê bû. Binêrin sê tiştê ew yanê dewlet pê van dezgehan pê van ewa pêş de diçû. Carekê eskerê Boyîk, eskerê nivîskarê me yê hezkirî, helbestvanê me yê hezkirî, lêkolînê me yê hezkirî 2000 çenda berî mirina Mîroyê Esed rastî wî tên. Divê Mîro gelek yanê îda extiyar bûbû, mezin bûbû. Divê me behsa vira kir. Gelo ewî dikaribû gelek tişt berda yan na? Hin dikaribû, hin jî nikaribû. Dikaribû hilda ser xwe ew bar û derxista. Diqehime gazî komîteya navendî kirana, hinek rexne bikirana wî berdana. Nikaribû jî çimkî sîstêm wisa bû. Sîstêma Partiya Komûnîstî wekî pêşenga avangarda dewleta Ermenistanê Sovyetiyê de bû û derba dewleta Sovyeta berê de bû, nikaribû. Lema jî gelek tişt devra man. Lê ez bêjim wê yekê jî bêjim Têmûr wekî em dirêj nekin vê mijarê. Sala 61 gava dest bi şorişa Kurdistana Başûr bû ya Mele Mistefa Barzanî tê bîra we. Riya Teze bûbû navenda nûçeyan, deng û behsan. Navenda wan ewa kê çi dibîst ser wê şorişê, giw wê şorişê ve ridar bûbûn. Û gelek ji tasê em bêjin ewa ajansa Sovyeta berê lape yana yekemîn bû ji tasê yanî ji Armenpressê. Gelek nûçeya distendin. Wan hejmarê rojnama Riya Teze yê wan sala wextê merî vedike gelek helbestê dereqa Kurd û Kurdistanê, dereqa serxwebûnê, dereqa azadiyê de hene. Hema ji qaçaxê Mirad girtî, hana ji bêjim Şikoyê Hesen girtî, ez bêjim ji Fêrîkê Ûsif jî girtî. Gelek gelek ji helbestan şairê me mayîn nivîskarê me gelek tişt nivîsîne. Dixwazim bêjim wekî sîstem isa teng bû. Ne tengayî çêkiribû bona tenê rojnama Rêya Teze. Lê her wisa jî rojnamê bi zimanê Ermenî û Rûsî. Ermeniya jî gelek tişt dixwast. Wana jî digot eva dewleta me Ermenistana Rojavayê nizam çi nizam çi lê wana jî nedihîşt. Partiya Komünîst nedihîşt. Dixwazim bêjim gelek tişt rast e berpirsiyar ra girêdayê bû lê gelek tişt jî sîstema dewletê wî çaxê ra girêdayê bû. Min dixwast kerem ke gilîkî nûmunekî bînim. Wekî dîsa hewaskar e. Hûn xwe bizanin wekî Şekroyê Xudo salê dirêj rojname Riya Teze de kar kiriye, paşê bûye serokê beşa Kurdzaniyê li Înstîtuta Rolazaniyê ya Akademiya Zanistiyê ya Ermenistanê. Carekê ew ê gotar nivîsî li ser heja têkoşîna gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê. Îja ew gotar hat ne wextê gotar dihatin berpirsiyar pare vedikir. Yani wê bida Rizganê Cango, yani wê bida Têmûrê Xelî, yani wê bişanda bal me, yani wê bişanda bal Hesenê Qeşeng û Babayê Keleş, Girîşê Memê bêtir tiştê mayên ew dikirin. Her kese ew wê hebû. Îja ew gotar sparte min wekî ez lê binêrim û bişînim daktîloyê xwe, bişînim çapxanê. Îja em ê dikare qe gotara akademîk Doktor Profesor Şekroy Xudo rast bike. Na, hin rastnivîsarê de, hin naverokê de, hin gelek ewa serecema wê gelek ew ez ê çawa destê xwe bidimê de. Min wextê me ew kir, me da ew maşînîstkê, maşînîstkê jî ew daktîlovana me Gayanê Hovanêsyan bû. Wira. Ew wext xistibû. Erê, ew dereqa wê de jî em ê gelek gilî bikin çimkî ewa gelek profesyonal lê dixist. Ew ê ew ê dixwand û û me wextê dixwand gotar ew ê xwe xwe daktîloyê dixist. Wextê daktîloyê dixe Şekroyê Xudo nivîsiye Kurd û Kurdistan bi tîpê kîrîlî. Dême Kurd û yê Rûsî kîrîlî nona dê Rûsî ye. Bûbû Kurdên Kurdêt Kurdistanê ne Kurd û Kurdistan bûbû Kurdê Kurdistanê. Ew gotar isa hate çapkirinê daktîloyê xistin min jî lê nihêrî min ew nekir yanî ber çavê min re derbas bû. Me şande çapxanê rojnamê de derket. Sivetrê Şekroyê Xudo hat. Got hûn vira çi pêşe ne? Hûn çi van mijûl in? Hûn çawa derdixin tiştê ha? Me got çi be hevalê Şekro? Got heva çi ye we derxistên? Gazî min kir. Gazî min kir min got ay destnivîsara we min ji şandiye daktîloyê lêxistine herfa û Kurd û Kurdistan herfa û nûna dê Rûsî bû û nêzîkî got ewa yanê bêjera Kurd bû. Bûbû Kurdê Kurdistanê. Dêmek ew hat kir. Kurdistanê de Kurdên Kurdistanê jî hene erê me rast kir. Yanê me şeşe xwe rast kir. Hejmara dinê de me lêborîn ji xwendewana xwest û eva pirsa teknîkî bûye û derketiye. Lê tiştekî mayîn ez hêvî dikim Têmûrê hevalê hezkirî Têmûrê Apê Xelîl. Ez dixwazim wekî tu behsa wê tiştî jî bikî me ça rûpêlên rojnamê me dixwand wextê ji çapxanê dihatin gerekî rûpêla bixwînin û şaşiya û çewtiya rast Erê serrast bikin paşê careke em bişînin û em ça em hersê çar merî dikevine hewcetê çika kême gelek şaşiya dibîne lê ez te re rast bêjim rast e îro em berçav kerdine ber çavê xwe berçavekê me gişt pilûs in ne mînûs in zanî îja îja Têmûrê Xelîl Têmûrê Apê Xelîl çavê wî nûna çavê wî gelek tûj in me digot çavê te tûj in Ew ê bêtir ji me zaftir ew ê ew didît. Erê weke kek kek Timur tu kes nikaribû. Erê erê şaşiye heta niha heta niha ji gotara dişînim ewa herfeke min wekî min berde ewa divê te herfek berde. Canım Mîro Esed tenê baweriya xwe Timur danî. Zanî ew çima tu zanî ji ber ku tirsa redaktor ew bû ku şaşiyê herfa herin ew şaşiyê herfa bibine şaşiyê siyasî. Wextê bû siyasî wê wî ji kar derxinda. Ez vira ez dema ji min hez dikir. Yani ez vira kêmasî zanî çi ew kêmasî gerekî tune bûna me jî hewl dida me tevayî dikir me. Na destxeta me de kêmasî tune bûn. Îja bira kek Rezgan niha çend gotina bêje kek Rezgan bira te Ez tenê dixwazim tiştekî zêde bikim destûra we. Bû baştir bûya yanî em bêjin mesela tiştê resmî ku dihatin gelek mezin bû çar rûpelê me digirtin. Yanî me dikaribû nîvî bida nîvî neda yan kurt bikira yan neda yan tiştekî ha hebû. Yanî tu kêmasiyên riya teze yên te dîtî yan bi fikra te hebûne çi bûne yan? Na, na. Kek Temur, wexta materyal me re dihatin ji tasê yan ji ew ajansên Ermenistanê medya wan dihatin weke wana zanibû bona çi rojnama çiqas meznayî bişînin. Erê, erê. Çimkî rojname me wek rojnamên nehya bûn, herêmê herêmê Ermenistanê bûn. Erê, erê. Ewana zanibû bona me çiqa bişînin. Wekê kurtkirin jî heviya me bêy bêy Mîroyê Esed me nikaribû kurt kira. Na mesela wextê ku yê Moskvayê yê partiyê yê ew ê dihatin ji çar rûpelê me zêdetir bû yanî cî nedibû me ê çi bikira yan. Gerekî kurt kira na se ji kurt kirin. Çar rûpela zêdetir. Kurd dikirin, kurd dikirin. Erê me ew jî bedbextîk bû da me rê ew rûpela çara ku bona me û çanda me û ew me ew jî car cara. Dikire nav. Erê gerekê rûpelek herdem bin destê me de biye gerekê sîstemek çêkirina lê ew sîstem neşxulê. Niha em bêne ser mesela ku rewşa aborî ya rojnamê xirab bû em diketine gunda me xelqê abone dikir yani lava dikir. Ez Temur jî em çûne pê makîne te bîra we. Em gund gund geriyan mal mal digeriyan lê kek Rizgan carekê bi resmî çû li Kurdistana Başûr bi resmî gazî kiribûn û wê derê rastî Mam Celal Telebanî hatibû. Niha resmê wî jî wê bê serê kiranê. Mam Celalê Camêr perekî baş dabû rojnamê te bîra te kek Rizgan. Bona wek salekê salekê meriya teze bi perê tu dikarî hinek behsa çûyîna we û ew alîkariyê û piştgiriyê hinekî behsa wê bike. Ez kek Temur ez behsa ji notî vir da nekim. Yani tê paşê bikî ça em niha tenê wê meselê yani wextê ketibû rewşek giran yani tu çû wê derê we pere anî da we alîkarî yani du sê gile bêje helbet em ê paşê bên çimkî te bê min û pirîsk te hinek kar kiriye ji bo min û pirîsk jî heweskar e bizan bin. Erê tiştê baş e ez were tiştê xweş bêjim. Hinek behsa wê çûyîna xwe bike wê alîkarî bike. Çimkî min jî alîkarî anî zanî. Ez zanim. Wextekê wextekê ew Avesta Kurd heye min re interview kir dara dara. Dilbixun dara. Erê Go me bihîstiye ku rojname tê girtin rast e. Min got ew miletê ku nikaribe 2000 dolar bide hema bira ew rojname bê girtin. Îja ev gilî gihîşt bû Mesûd Barzanî. Mesûd Barzanî eynî rojê ji nûnerê Stockholmê yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kek Tahar Berwarî Jê re gotibû 2000 bigî neriya teze. Da min min were şand. Ya tu na behsa ew ê bike ya xwe bike. Wextê tu çû Kurdistan. Nûnerê nûnerê Partî Demok Partî Niştîmanî Kurdistan. Belê belê. Şoriş Seyd bû bira Moskowê. Erê erê nas dikim. Şoriş Seyd ra gotibûn çi cureyê gotibû wekî rewşa riya teze pir giran e. Belê. Rewşa aborî tune giran bûye. Şoriş telefon dike riya teze ra Amerîkê serdêr. Divê em çi dikarin bikin em ez we we bişînime Kurdistanê û herin problemê xwe Mam Celal ra bêjin. Îja ewî camêrî Mam Celal ra xeber da Mam Celal em bi resmî em teklîf kirin. Ger em bi riya Îranê ve biçûna me vîza xwe pasporta xwe çêkir em çûn. Mem ewa tiştek rêwîtiya me Bêje bêje ema çi heye wê bêje da. Ji bo me jî hewaskar e. Erê şoriş got hûn herin Têranê firoge firoxana firogera Têranê wekî hûn pe dibin. Wê Nûnerê me Têranê nûnerê Partî Niştîmanî Kurdistan wê bên pêşiya we. Em pe bûn xal timam bela bû saetekî du saet sê saet çar saet pênc saet şeş saet em firageya xwe ra rûniştine em hîviya nûnerê Partî Niştîmanî Kurdistan. Edî li firogeyê kes nema. Em tenê ez Amerîkê serdan mane. Serokê polîsa firogeyê hat got hûn kê ne hûn vira çi dikin? Hûn çi re naçin? Yani cihê ku hûn here jî tune ye yani. Erê na çimkî got hûn re hêviyê bin wekî negota me biçe hotelekî xwe re bigirta da. Ne telefona ne ne tişta ne cem me. Me got Me got telefonê me jî tune nake em telefon kin. Min got tenê telefona Moskvayê ye. Got dixwazin ez pê ew ê pê radyoya aeroportê firogeya bilind xeber din wekî bên we bivînin. Aha. Ew ew tişt me re kir dîsa kes nehat. Paşê hat got ez çi bona we bikim? Me got heyran telefona Moskvayê ye. Telefona Moskvayê. Bide mecalê bidin ez Moskva re telefon kim. Ew alî me kir serokê polîsê. Çimkî min Farsî jê re xeber da pir dilê wî xweş bû, pir kêfxweş bû. Got kêne me got em nivîskar in, heyran me got em şaîr in, em nivîskar in, em giregir in, em qeresen em em Ermenistanê hatine. Erê ew alî me kir me Şoriş re telefon kir, Şoriş telefona wan da. Telefona nûnerên Têranê da. Got wan re bi xwe wan re telefon. Me telefon kir heta hatin bi gelekî hatin em birin. Em birin em weke heftekê Têranê man piştî heftekê wira roj hebû. Navbeyna Partî Niştimanî Kurdistan û hikûmeta Îranê rojek hebû çarşemê wekî Îranê sînor vedikir wekî em ji Kêrmanşahê Perîzxanê re derbasî Kurdistanê bin. Belê. Gele balkêş bû ew em çûn. Dema ku em sînor derbas bûn me dît ala Kurdistanê me dît hêsir çavê me hat. Wele. Me polîsê me dît, me karmendên gumrikê dît. Belê. Ewa bextewarî bû, ewa me bar nedikir, me tiştê se sînor derbas bî, tiştê wa bivînî. Ew jî hê wê demê Sedam Husên jî hebû ha. Ewa 2001 bû. Erê erê. Em çûn em birin hatine pêşiya me wira baş bû wira hemû tişt baş bû ber sînor meriv hebûn hatin got ji nivîskarê Ermenistanê kê ye Ermenî vira hene Ermenî Ermenî. Ewî belengazî nizanbû wekî em Kurdê Ermenistanê ne. Ewî digot Ermenî vira hene. Me got em in ew Ermenî em in. Em birin em çûn em cîwar kirin hotela Silêmaniyê em Silêmaniyê bûne mêvan. Mam Celal em du cara qebûl kirin me gelek xeber da. Mam Celal got em gelekî pir pir ji we rewşenbîrê Ermenistanê Sovyetê pir razî ne. Got dema ku me şer dikin riya teze we dinyayê dihesand karê me, xwestina me, meremê me, armanca me çi ye? We pê dihesand, digot hûn bûn. Erê. Weke me digot isa bizanin wek weke me we şer dikir. Aha. Tu hiç firqî tune. Bi gelekî em pir gerandin, em wir jî wir jî ez tişt vê tiştekî jî bêjim wekî dilê me pir êşiya dema ku em ê ji Silêmaniyê biçûne Hewlêrê sînor hebû orta wan da. Aha, erê ew wan sala hebû he. Nûnerê ew nûnerê Partî Niştîmanî Kurdistan em birin ber sînor ew dî sekinî got herin o sînor derbas in wira hîriya we ne. Ew nêzîkî hebûn silav jî nedane hev. Aha. Her di alî. Erê erê wî çaxî hinekî ew bû. Erê ew dilê me pir êşiya ne baş bû elbet em derbas bûn û em birin wana jî ewan camera jî em pir qebûl kirin em birine hotela Selhaddînê em rastî wezîra hatin rastî em çûne zankoya Selhaddînê rastî rektorê zankoyê hatin em gelek çûne radyoyê me satelîtiya Hewlêrê me ev derbas kir zindî Xeberdan derbas kir. Pir baş bû. Û Mam Celal hukmî ser wezîrê serokê serokê rêveberê banka bankê kir banka Silêmaniyê. Pere dane me weke salekê me got piştî salekê em ê dîsa were bişînin dî nizam çi bû dî hal xirab bû çi bû dî Sedam Husên şer Amerîka sa jî nehat. Mam Celal salekê alî da riya teze me karibû salekê bimeş. Mala wî ava. Êdeka niha yanî piştî ez û Pirîsk em çûn we çi kir hala çend gotina ji ser wê meselê bêje. Aha. Yani em hinek tişta zanin lê tu wê derê bûyî zanî. Erê. Sala heştê na Yani em zanin ku we maaş maaş jî tune bû. Hûn Na, na. Sala heştê bêje bê pere we çend sala kar kir. Sala na erê me bi xwe re me re hema ewil bêjin wekî ez roja ketime riya teze ew çend sal 20 salî zêdetir min riya teze kar kir ew salê bextewariyê bûn bona min. Belê. Çimkî min ji bilî riya teze min du sala Ermenistanê şaredariya Yêrêvanê kar kiriye para çandê. 4 salan jî Îranê tevî Rûsa kar kiriye, sifaretê de kar kiriye. Lê ev salên riya teze wekî tu têyî şebeqê neha rast serê saeta neha têyî serê karê xwe û bi kurmancî silavê dî sibexêriyê didî û êvarê jî hev bera dî dibê de xatirê we. Eva bextewariya sa dinyayê de nebûye tune em bextewar bûne. Yanê gelek kesa hefsûdiya men dikirin. Yanê ne hefsûdî be jî havijiya havijî dikirin. Erê wele ew me zimanê xwe yê kurmancî şîrin me xeber dida me sibexêrî dida hev me hev hev şa dibûn em odê hev de berev dibûn. Xulese ew salê ew tiştekî însan e wekî ewa bona min ewa bextewar ez bextewar bûme. Wekî nava miletê xwe de min kar kiriye. Bi zimanê xwe kar kiriye. Heştê na gava ku Mîroyê Esed çû, çû malnişîn ça dibêjin. Maşê malnişîsên çû partiya ya verê kir xwe xwe nediçû helbet. Ew Sovyetê dî ber bi ruxandinê bû. Mîroyê Esed jî çand ca ji çawa got Îtalya efo hat. Tîtalê efû dema hat camêrî camêrekî baş bû ne xerab bû. Lê camêrî tirê ew hatiye biye serokê karxana şerbet çêkirinê. Erê wele. Evî digot ev ez evî gerî dexim ew ê hane bînim ew ê hane dexim ew ê bînim ew nizam bû eva heyran eva komeke ku koma nivîskaran e şaîran e hemû kes nikare bê eva ne ew ê karxane ye. Erê erê. Ew zêde çi bêjim dema ça dest bi ruxandina riya teze bû. Mirovê pêşin ku ji riya teze tîtalê efo derxist ew şofir bû, jora bû. Paşê gayan taypîsta me gayanê hovanîsan bû. Paşê şikilkêşê wênekêşê me Mesropiyan Mesropiyan bû. Paşê gelekî gelekî dilê min êşiya, gelekî dilê me temam êşiya, me pir giran bir çaxê wexta tê bîra we wexta Elî Evdirehman hat wê biçiya. Ku ez diçim. Rahmetî gele gele hat. Temina em çûne gund ne wextê wê yê de rêketa em çûn em rastî wê hatin tê bîra te. Niza ez nehatime. Na na Têmûr Têmûr tevî me bûy tu. A piştî xanima wî çû rehmetê em çûn. Erê wê wê çû. Ew wextê wê biçiya temina mala zavê xwe de dima. Ê de ewî mala xwe rewanê. Firotibûn erê erê erê. Me çû verê. Kizîn dilê wan dihat rast e. Erê de ez were bêjim ev dema ku 80 neo heta û heta û not du da not yek not da ez min ev sal nav kirine cem xwe min jî dîroka riya teze nivîsiye min ev sal sal nav kirine salên xeydê. Yani nod û nod da. Heta 80 neo heta nod û nod da salê xeydê bûn. Xeyd çû. Elî Evdirehman xeyd çû. Erê. Ew ê Mêr bû. Egîtê Xudo Egîtê Xudo xeyd çû. Parêzekî mezin bû. Egîtê Xudo xeyd çû. Hesenê Qeşeng xeyd çû. Hesen jî çû wan sala. Ew her sêk birayên me xeyd çû. Tê bîra we. Erê erê. Çimkî wira ew ew miletçiyên Ermenistanê kurê birê Heso kuştin malbatan bar kirin çûne Rûsyayê. Erê erê. Ewa ewa sala notû bû not. Ew riyê tîtalê efo da yanê wî derxist wî derdxist erê wan. Erê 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 Hesenê Qeşeng tîtalê efo post pê nedikir. Çand cimeta me dibêje post pê nedikir Hesen çû. Heyran yanê tê bîra min rojekê pirsa e dihate ortê yanê kî derê e binivîsin nenivîsin te got were em hemû eyan derxin wî jî got erê. Yanê Te qerf got la tu pê keniye. Hejmara kisa derket. Erê erê. Ya giş ki derxin. Ma tiştê ser. Erê. Yani wî cameri xirab bike da. Erê cameri ruxya hêna wî da riya teze çû. Çiqa hevalê me çû. 6 7 heval çûn ban nîvî. Edî not Sovyet jî helşiya çata wek te got Temur Ermenistanê dî Go ûn serbixwe ne, alîkarî tune, ûn gere xwe kiriya odeyê xwe bidin, xwe rojnama xwe neşir kin, xwe jî berev kin, belav kin. Rast e. Me me tu tiştek nikar bikira. Ji 12 odeyê me rojê ew Markosyan xwediyê wî tamî rojê odeyek me stand. Ev salê pir giran bûn ha dilê me pir dêşiya. Erê ma oda ma do. Hema wî serî de odayê oda Egîtê Xudo çû, vî serî de oda Prîsk û. Tîtal Muradov çû, paşê oda ez û Hesen Rûşin ew çû, oda Elî Ebdurehman çû, oda Baba çû. Em mana sê ode. Odayeke me jî hebû. Oda te jî wira piştî girtibûn. Erê ew jî girtin, tamam girtin. Sê oda ma. Sê oda ma ew jî me nikaribû kirê bida. Ewî Markosyanî gazî me kir got wekî vê mehê hûn kiriya vê odê nedin em we lap derdixin. Ez rabûm çûme cem kurmamê xwe Rûsyayê ez hatime ya Rûsyayê min wan re gilî kir. Me hesab kir bona salekê bona sal nîvekê çiqa pere lazim e wana pere da min me wana pere kêş da min ha ça dibêjin kêş next dana min ez hatime Ermenistanê me bir kiriya odaya da û me pirîs kidî çûbû birayê kek pirîs kidî çûbû lê Timur to li wir bûyî te bîra te. Here Mêrsîk û Barîs bûn ne? Mêrsîk û Barîs. Erê. Yani gora pê te ez zanim ça. Erê erê. Ewana camêrin ew her tem camêrin bona milet. Dema ku û tîtal not û duda tîtal jî dest ji kar kişand çû dît wekî serederiyê dernaxe xwe xwe bi dest bi rezediliya xwe erze da xwe ji kar derket çû. Erê ji ber ku êdî ne organa partî bû. Erê organa partî erebe jî dest wî girtibû. Yani erebe jî girtibûn erê me jî bê em jî bê bê rêvebir bûn. Lê dema ku me min pere anî me civîna xwe kir tê bîra te. Me civîna xwe kir me Amerîkê Serdar me got yê lapî bira salê dirêj kar kiriye cîgirê Mîro Esed bûye me qedrê wî girt me qirar kir biryar girt wekî bibe serokê rêvebirê Riya Teze. Heta bi wan pera bi min alîkariye piştî wira Têmûr te jî alîkarî me kir. Te bîra min ew ê te çend birayê me dîtin me re pere şandin. Ji Rûsyayê pere şandin. Kazakistanê şandibûn. Erê me sa hetanî hetanî 2000 na 2000 me dî dema ku fondeke Amerîkayî Me re kompûter kirîn. Rojnameyê Ermenistanê timam bi kompûter bûn. Bi dem û dezge bûn. Tenê em bûn mabûn. Ew fonda Amerîkayî da me. Ew kesê nav û deng da Soros bû ne? Soros. Erê Soros da me. Me dî biryar girt. Ez bûm Amerîkê Serdar Girîşayê Memê. Piştî salekî Mirazê Cemal jî hat. Me biryar girt wekî em rojnama xwe têk ne bi latînî wekî em bikarbin hin xwendevanê xwe bi latînî fêrî latînî bin. Hin jî ji diaspora me Ewropayê, Kurdistana Iraqê, Sûriyeyê, Tirkiyeyê bikarbin bixwînin. Me kir lê ez wê tiştekî jî bêjim dema ku me nemak nivîsî hikûmetê re wekî em dixwazin têk ne latînî Hikûmetê gazî rewşenbîrê Ermenî kirin kîjan ku Xwedê giravî bi fikra wana karê Kurda Kurdîtiyê pir baş zanin. Ji wana şêw hildan çika ev riya teze Kurd dixwazin têkine Latînî em bikine Latînî ne yek latînî. Eva biryar girtin got na em îznê nadin. Şêwirdarê wan Garnî Kasatriyan bû. Ez zanam e. Dijminê İzin nedan, izin nedan. Me me dema ku civîna xwe kir, gazî rewşenbîra kir, me dixwest imza imza qolê rewşenbîra tov kira me wekî bêyî hikûmetê bi têkira latînî. Tê bîra min wê civînê de min Çerkez me şerekî giran danî tevî Garnîk û û hinekî dinê Hesenê Mehmûd û ê mayîn. Yek jî Taharê Abbas. Wira Taharê Abbas tiştekî pir ecêb got. Got Yani ne Abbas, Amer bû belkî. Taharê Emer, Emer Abbasyan. Erê erê. Ew ê bilûrvan da, ew ê bilûrvan. Erê erê go lawkno go hevalno go hûn ê ça ji dest ji tîpên Rûsa bikişîne Rûsê me bixeydin. Ew sala 92 bû wekî dî Rûs tune bû, helşwerşa bû. Ermenistan serbixwe bû. Erê rast. Notî bû. Da 2000ê bû dî. Sala 2000ê bû. Erê. Ê min got rast dibêje, rabû min got rast dibêje. Apê Tahar min got were bi wê logîkayê, logîkayê were em têkine herfê Ermenî wekî Ermenî me nexeydin. Em Ermenistanê dijîn em têkne tîpê Ermenî. Erê. Ora xulese me biryar girt Çerkezê Reş rahmetî şerekî zor giran danî. Kinyazê Hemîd jî wira bû em timam me kir. Yani hûn ser ketin. Erê. Em ser ketin me bê hikûmetê me dî xwe xwe bikire Latînî. Aha. Ewsa berdewam bû heta sala 2005 lê berî sala 99 da Amerîkê serdar dî belengaz bû nexweş ket pir giran nexweş ket çavê wî nedît çava da belengaz bû lap nedît. Paşê ket nigê wî şikest nedata serê kar ne jî dikare bixanda çavê wî nedît. Aha. Me ji got heyran me got here bira em zilavek cihal bînin kadro bira hebin. Belê. Nediçû heta 2006 me anagorî ew destûra me navê çi ustav rêzik neme. Erê. Me biryar girt wekî em Amerîkê 70 salî bû û 7 sal bû jî me karê wî dikir emzê wî datinî ça redaktorê Rêya Teze. Te û Girîş. Me biryar girt kar derxist. Me dema kar derxist ew rabû êşiya pir êşiya heyf wekî ew yekî mîna wî gere ne êşiya gere Êdî wextê wî hatibû başê rewşê sabû em çi bikin yani. Erê. Ya ew ê rabû pirtûkek neşir kir pirtûka xwe de du xet ez du cumla were bixwînim. Ser min û te, ser min te û Girîş. Dibe ha nivîs ez bixwînim. Kitêba wî dixwînim ez tiştekî naxwînim, tiştekî zêde nabêjim. Dibe Girîşa û Rizgan xebata min e 44 salan li redaksiyonê vî cureyê qîmet kirin. Aha. Ew jî wî çaxî gava min her tim digot Riya Teze ewledê min e, ez jî ewledê Riya Teze me. Dibe wana gere ez xebatê dernaxistime, ew ewledê min e Riya Teze, wana çi ez xebatê derxistime. Ev jî ha. Heyran rewşa wî hêsabiye ku gerekê xwe xwe derketa. Lê Şakroyê Xudo jî digot lawik dihate digot nexweş e nikare bira derkeve cahalekî bînin, yekî ciwan bînin, wekî genc bînin bira kadro hebin. A îro jî divînî kadroê me kê ne? Kadroê me Mirazê Cemal e 75 salî ye belengazî. Erê yani tu zanî min pêşî de got niha jî dibêjim. Ew hinek kes hene yani berî 30 salî merî dikare bêje ev rojname û ew radyo hema bêje hatine girtin berî 30 salî. Îja hinek kes ew 30 salî xebitîne ew 30 sal xwe wek ew ê dibînin. Yani min 40 salî xebitîn. Heyran yani ciyê ku hatiye girtin yani hema bêje hatiye girtin yani nekne wek hev zanî. Niha mesela camêrek heye wan karana rêva dibe mala wî ava Riya Teze û rojname Qîtalê Kerem birdawê de em jê re bêjin. Lê nabe ku em bêjin ew radyo radyoya berê ye. Nabe ku em bêjin ev rojnama niha rojnama berê ye. Na, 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 na. Evana ew qas sist bûne ber ketinê ne yani em hîvî ji Xwedê dikin ku nekevin hetanî belkî rêyek vebe em wêya carek din rakin ser piya û carek din bimeşînin gul û geş bikin zanî. Kek tebû. Lama Amerîk divê min 50 salî kar kir. Aynen ew 30 salî jê derxe yani kar tune biye. Erê. Yani Kek tebû. Keda te kesek inkar nake. Keda Na. rastî jî hebiye û Elbet inkar nake. Elbet paqij inkar nake. xebitiye camêrî Erê. û bira her kes jî bizan be kê Riya Teze xebitiye perekî mezin jî tune be. Aynen me pere deyn maş nestandiye me pişt notî vir de maş nestandiye. Yani me her yek me dikaribû karekî dinê bikira ku pere zêde bûne. Lê ew welatparêzî wisa kir ku em hemû jî ha ne ku em her sêk hemû xebatkarên rojnama Riya Teze sa welatparêz bûn man yani. Ya Pirîcan na em bêne dora te. Kek Rizgan te temam kir ne? Ser wê ser kitêba Amerîkê Serdar yani ez jî zanim min xwendiye min ser wê nivîsiye tişt nabe yani ew salê ku em hev ra xebitîne me. Kêleka hev bûne ne hewce. Na tişte tiştekî ha wê kitêbê de zanî çi nivîsî bû zanî çi nivîsî bû. Min Rizgan xwe ra bir çimkî riya me ji Îranê rabû Rizgan Farsî zanibû milema ji xwe ra bir. Ez ewê meselê jî zanim wextê we pere anî çi anî serê wan pere. Heynese Kek Prîsk niha hinek gotinê te yanî gelek gotinê Prîsk mana em zanin. Bira bêje hinek jî bira behsa xwe bike tu niha çi dikî dibêjin tu wezîrî qedrê te bilind e wê derê li komarê de em hatin me dît jî kek Rizgan te bîra te em tevayî çûne ba kek Prîsk em çûne mala camêr em çûne me daweteke kurmanciye xweş û def û zirne û adet û hene yan niha Prîsk di wê cenetê de ne dorberê wê hemû koma wî ye. Hinek jî behsa karê xwe yê niha bike. Yani ew serketinên me bingeha me ji rêya teze tê zanî. Yani em karê xwe niha jî berdewam dikin. Kek Rizgan Qelî Ermeniya va qelî Kurdê me hinek digo dasaxos e yanî mamostayê unîversîteyê ye. Tu jî redaktorê sereke bûyî yê rojnamê. Niha yanî bêje em rewşa karê te niha yanî ew ji ber ku te ew bingeha te li rêya teze çêbûye zanî li ser wê bingehê pêşketinên me çêbû. Hinek jî behsa karê xwe bike. Wextê zanî maye weke heft deqe. Wele ez çi dixwazim bêjim berê ewlim berê yekemîn ez dixwazim ramê wan karmendê riya teze re bixwazim yê ku îro Ben nîv saetî din onca ben Murad. Ne re rû hewatê ne. Belê. Wan ya xwedê. Û wan kesê zîndî re ku îro hene û kar dikin saet qewatê û jiyana dirêj û Erê kek kek Hesenê qeşeng Belê Hesenê qeşeng cansaxeke baş wî re. Yani Porsora Sebrî jî heye. Sebrî Paşayê Erfû tê bîra we herfrêzê ev jî heye. Paşayê Erfû. Berê bi kurtayê bersiva pirsa Tîmûr bikim. Di riya teze de nûna em gişt nûna tê bêjî neferê malbetekê bû. Me berê ewilin xeysetê hev baş zanibû. Erê wala. Çûktayî û meztayî bal me hebû. Me timî ji qedrê ew hevalê Karmendê rojnama Riya Tezî yê di temenê xwe de mezin bû, me qedrê wan hemiya digirt û heta niha jî yê sax in, em serbilind û rehmê ji wan gişta re dixwazin. De wek hûn zanin wekî kê xebitiye dema xwe de Hacî Cindî wekî tevî pîreka xwe xebitiye, em bêjin Etarê Şero, Emînê Evdal salê 30 xebitîne, paşê salê 50, salê 60 Şekroyê Xudo, Şerefê Eşir, Karlênê Çaçanî, Mikaîlê Reşîd. Mikaîlê Reşîd, Emerîkê Serdar, Yûrayê Şawir jî xebitiye, Yûra Girîşayê Memê. Şamlê, Şamlê, Şamlê. Me îro wêneyê wî jî dît, te rast bêjim Tîmûr ve me wêneyê wî dît. Babayê Keleş ez bêjim, Hesenê Qeşeng ez bêjim, Elî Evdirehman nivîskar û gijî rojnamevan bêjim wekî Şamlê Casim çend saleka xebitiye modekê de ji rûniştin. Wê jî yekê jî bêjim wekî Şamil di nava dîroka rewşenbîrê me Sovyeta berê de ewa rast dîplomat e. Dîplomasekî bû konsulê Misrê de belê bi biryara ya Rûsyayê. Misrê ya Cezayirê. Karobarên ew yê Yemînê û welatekî mayîn bû konsul û xelateke geleke dewletê mezin jî wergirt. Yani ev kesê wekî di riya teze de kar kirine hemî jî dersê xwe pêşin û roşenbîrê me mayîn jî nivîskarê me mayîn jî hemû berhemê ew nivîsarê xwe pêşin di ser rûpêlê rojnama riya teze çap kirine. Yani ez bêjim wekî her roşenbîrekî me wekî riya teze re girêdayî nîbe. Ez nikarim navê bervêsa tune hemû jî girêdayî bin. Lê em wekî rojname Rêya Teze de me kar kiriye, ewa bona me dibistan bû. Û ew dibistan derseke gelek mezin da me. Me xwendina mezin ya em bêjin wekî em xwedanê çend îdareyên xwendina bilind in. Lê em dersa xwendina me ya lapa bilind me ji Rêya Teze hilda. Rêya Teze yanî min got wekî hûn xwe ji zanin ocaxa netewî bû û gelek tişt em ji wira hîn bûn. Sala 70 de ez Rêya Teze re, 1977 de Rêya Teze re girêdayê bûm. Hela wî çaxî xwendevanê Unîversîteta Yêrêvanê bûm û êvar êvar jî du salan em diçûne fakulteta ya profesyayên pêşekên civakî. Du sala êvar êvar diçûn beşê rojnamevaniyê. Paşê tê bîra te Rizgan me tevayê me Unîversîteta Marksîzm Lenîzmê ji de me xilas kir. Jurnalîstika herê. Beşê jurnalîstika ye xwend herê. Belê belê. Yani ew jî tevî xebata me ne dersê Rêya Teze yani bona me dersê lape giran bûn, dersê lape bêjim ajan ewa ewa wana dersê wana hukmê wan dersa gelek ser me hebû. Sala 90 de sala 80 çenda de 80 50 wekî Gorbaçov hat ne tê bîra wî çaxî dest bi eşkerebûnê bû demokratiya bû yani Glasnost. Erê perestroyka çêbû me jê re digot daçêkirin da perestroyka. Ускорение jê hebû Rusî yani lezketin gerek hebûya yani gotebû jê gelek ev baş dest pê dibûn. Van tişta jî gelek hukmê baş hukmê daha rast hukmê xirab hîç ser çapemeniya temamiya Sovyeta berê. Û sala 93 de Rêya Teze de wek wergir wek em hemû jî me hin gotar dinivîsîn hin wergirvan bûn hin çapxanê de me em nobedar bûn hin me rast dikir em bûne korektor jî hemû kar me dikir profesyonal. Sala 93 derketim û hatime Rûsyê dirêj nakim di navçeyê de navçeyeke wekî dora Rûsyê nûna ew ê çemberê mesela dora bajarê Îjevskê Komara Udmurtiyê de digire ew navçeya Zavyalov serekvaniya seroketiya wê ew ê de wê navçeyê de beşê înformasyon da kar kir. Paşê wezîreta çapemenî û weşana da. Vê çend salê dawî weke 10 salê dawî ajansa çapemenî û mass medyayê de. Ya komarê de êdî ne navçe. Ya komarê belê orada cara salê pêşin wek karmendê yani dereca dida sisiya paşê îja bilind dibûn dibûne serokê parê serokê parê çend sal û dewsgirtî yekemîn yê wezîr û weke salekî jî qolixbirê wezîrê çapemeniyê weşana. Min çi vira dît çi berî wira belê 5 sala serokê rojnama Prigorod Vesti deng û behsê dorhêla bajarê Îjevskê wir bûm 5 sala jî serokê çapxanê. Me çi dikir? Gava ez bûme berpirsiyarê rojnama Rûsî me priyomê cûrê xebata Rêya Teze me dida xebatê bes xewlê yek ji van cûra ew bû wekî wextê rûpêl danîn me para vedikir ser karmenda tevî karektera dixwand digot çima eva karê me nîne. Min digot zanî çi wekî hûn çend şaşiya ewa bivînin û bînin em rast bikin ez ê honorara we zêde bikim yani honorar yani servê ew ê maaşê we ez ê zêde bikim. Dirêj nakim û gelek sal isa ez xebitim û vê demê jî me cîgir yani qolixbirê serokê çapxanekê me çapxana weşanxane û çapxana tevayê ye. Binêrim çika sibê dispa wê çi cûre bibe ger berpirsiyarê wê çapxanê em destnîşan kirin ez ê were binivîsim. Dixwazim bêjim wekî salê karmendiya Rêya Teze ça Rizgan got. Bona me dibistaneke lapa mezin bû. Me dersê xwe ji we gelek hilda. Û na wan sala de çi tiştê lapê berbiçav jiyana min de çi hebîye gir ya teze re bide. Hetanî wekî navê rojnamevanê Komarê Emekdar dane min sala 2012 wî çaxî dîsa dîroka yanê karmendiya min e rêya teze ya wan sala ya wan Dana ber çavan e. Dana ber çava belê. Û xelat melatê yanê gelek komarê bilind jî yê rojnamevaniyê jî nestendiye dîsa ez van xelata hesab dikim xelatên ji rêya teze wergirtê. Mala te pirîcan wextê me hindik ma heger tiştekî te ma dîsa bêje. Çi dixwazim bêjim? Em dixwazin navê gelek kesa bidin ji Şekroyê Xudo, Hacî Cindî, Emînê Evdal, Etarê Şero, ez bêjim Grîşayê Memê Remetî, Babayê Keleş, Hesenê Qeşeng, Karlînê Çerçenî, Mikaîlê Reşîd, ez bêjim dîsa Têmûrê Xelîl, Rizganê Cango, Yûrayê Şawo, me behsa wî ew kir lê heyf me wêneyê wî nedît ew jî ewî jî kar kiriye yanê Tîtal Murado, Elî Evd Hesenê Ûso jî kar kir ne? Hesenê Ûso van salê dawê Mirazê Cemal, Tîtalê Kerem yanê ew zeriyê me jî wekî Hesenê Ûso çiya rahmetê. Zanî? Zanim zanim. Bem zanim. Bêjin Porsura Sebrî, Letîfê Emer, ez bêjim Porsura. Letîfê Emer me bir. Porsura Serdar, ez bêjim. Yani Egîdê Abasî me got ne yani. Egîdê Abasî me nivîsî herf rêzê rojnama rêya teze. Îja dîsa karmendê dinê jî hebûne wekî hatine xebitîne û çûne lê navê wan kesa gerek em her car bidin bîr nekin û navê maqaladar yanî gotarvanê xwe jî bidin. Em bêjin Nîzamiyê Beko tê bîra we hebû, Salihê Heso hebû, Sinco hebû, Memê Siyabend hebû. Ew jî rojnamevanekî gelek zor bû. Mîşayê Şîrin hebû, Mîşayê Nebo hebû. Mîşayê Nebo karmendê partiyê bû lê dîsa tê bîra karmendê navçeya yê partiyê bû îro jî Rûhewatê em wê re saet qewatê dixwazin. Hemû hevalê me ginê gişta re em saet qewatê dixwazin, tenê em dixwazin tiştekî bêjin. Rojname rêya teze niha ketiye rewşeke wek da kifşê ketiye rewşeke gelek çetin. We re bêjim nanga wek profesyonal ez dikarim bêjim Rûsyayê de jî hemû rojnameyê ku derdikevin yê kaxer ne rojnameyê yê înformasyon wekî ajans in Pê înternetê diweşin? Na, yê hemû rojnamê kaxet ketine rewşeke gelek çetin çimkî tîraj kêm dibe yanê reqama abonaya kêm dibin. Wede Gel dî naxwine, gel naxwine. İnternet heye. İnternet, internet temam kir. Belê hetanê digîje ewa aboneya internet. Em çi dixwazin bêjin? Wek profesyonel yan wek merivek ku wî karî de haş pê heye şêr me ji wek em dibêjin em profesyonel lê aqa sal wekî Rûsyayê eva 28 sal e wî karî de 28 sal 29 sal. Dixwazim dixwazim bêjim gerekî nanga em guh bidine çi ez evê yekê ama xwe Tîtalê Kerem re hevalê me re û Mirazê Cemal re dibêjim. Gerekî ewana bi şêweyê înformasyon bi şêweyê ajansê înformasyon rojnama rêya teze biweşînin. Bikevine înternetê û hemû derfetê înternetê hemû platforma bidine bikaranînê, YouTubeê bidine bikaranînê, Facebookê, Vkontaktê hene gelek cure. Twitterê ji destê wan tê dikin lê têrê nake. Gerekî cure du kes çi Kek Têmûr wekî cure hewaskar nîbe kes naxwîne. Ne Firîcan wextê me êdî nêzîk dibe. Û bînerê me re ji ez çi dixwazim bi dawiyê bînerê me tamaşa me re bextewariyê xweşbextiyê bixwazim em dixwazim wekî em hemû zimanê xwe bi zimanê xwe deng bikin û em ê ji ziman gerekî ji ku çayîn bin xêncî malê xêncî meznê xwe Fehmdariya gerekê em ji ajansê xwe, ji rojnameyê xwe, ji kovar û pirtûkê xwe hîn bin. Ez hêvîdar im wekî wê her dem hemû ajansê me înformasyon yê deng yanê yê nivîsarê bişopînin û zimanê xwe bîr nekin. Û spasî ji sed me Tîmûrê hevalê me em birê hevin. Em birê hevin. Em ber civakê ber gel em nevêjin wekî rastî jî em hevalê heve gelek nêzîk in. Em rojê çend care hev re bi telefonê deng dikin ser pirsê cihê. Yani em karê xwe yê rêya teze berdewam dikin carna. Ez dixwazim hevaltiya me wan sala. Rojname neyê girtinê. Rojname axat hatiye girtinê. Bira tîtalê hevalê me nexeyde ewa dêhe me ye tu hejmara keleyê derneketiye. Ewa tiştê gelek ew e yani. Gerekê hejmarek du derkevin wekî dîwan jî dewlet jî hinek alîkariyê bide. Lê em çi cûreyê hebe em ê bikaribin alîkariya wan bikin aliyê cûrê weşanê de, cûrê şêweyê weşanê. Mala te Spasî ji se razîbûna Ya kek Rezgan got ne te ma hinek te tiştek bêjî kerem. Wekî însiyatr wekî ji te dest pê bû me îro dîsa hevdû dît me deng kir. Helbet lêborînê dixwazim wekî me navê kesekî neda yanî me gilîkî ew ne Ferq nake ew jî naxeyî. Dem tune. Em ê di dema pêş de hinek dîsa bîranê xwe baş dereqa camêrê. Erê ev ne cara dawî ye. Kek Rizgan kerem ke gotinek heye bêje. Erê kek Timur ez dixwazim tiştekî bêjim ew tiştekî dîrokî ye. Erê. Riya teze zerareke giran daye malbeta min dizanî? Bavê min salê 30 berê şerê duyum xebatkarê partiyayê bûye. Rehme bavê te be. Ez hatim me dît maqulê mêra bû ê. Na na min jî dît em çûne mala. Erê. Ja bavê min ji malbeteke zabû şêx pîrê wî birê wî axiretê hebûn da dihatin mala me diçûn xêr tov dikirin zekat tov dikirin. Meyda fam kir. Îja gihandibûne riya teze wekî xebatkarê partiyayê diçe destê şêxa. Aha. Ew ya Erebê Şemo jî sakiribûn da? Îja riya teze na ew hejmar min kir nekir mala Casimê Cehil de hebû nedan bivînim hema me bidîta şikil bikira. Bavên dibe riya teze de fêlêton nivîsîn û karîkatura çêkirin ça ez diçime destê şêxa. Ew heye. Sala 35 e 36 e nizanim. Heyran ez zanim ez hatim min apê xwe dît min mala we de dît ewî apê min jî nas kir da apê min jî yê jî hikûmetê de kar dikir di organ. Kar kirine kar kirin. Heyran ez tiştek bîra min çû ez ê Ja û bavê min ji xebatê kar wî derxistin karekî nimiz danê ha min negot. Heyran tu zanî bira bînerê me bizanbin yani rojnama Riya Teze bi alîkariya kesên gelekî bi nav û deng mesele Saîdê Îbo profesor bû û Simoyê Şemo doktor bû yek mihandis bû yek nizam prokuror bû evana hemû piştgiriya me dikirin bi nivîsa û ne xema wan bû jî zanî halê wan ê aborî baş bû wê çima bên rewşa riya teze binêre. Yani vana timê piştgiriya me dikir. Heta ew kesên dewlemend jî havija xwe me tanîn hevalekî min bi henekî got ez xwazî wek te bûma min jî got min jî zanibû pereyê pir in min got ka perê xwe bîne tu wek min be ez wek te bim. Yani dixwazim bêjim qedrê me ewqas mezin bû kesên doktor û profesorên mezin jî dewlemendê mezin jî bi çavekî li me dinêrên digot yani hinek ji wana digot xwazî em habûna. Yani ne ew nav ser me bûye. Te tiştek anî bîra min hinek kes dixwazin ew kin zanî rojnamê biçûk bikin yan miletê me yan karê me virdawê de ew nagihîjne tu tiştekî ji ber ku îzbat hene ew hemû hejmarên rojnama Riya Teze wek min got li Kitêbxana Înstîtûta Parîsê de hene hemû jî ha ya heta sala 92 de û li Kitêbxana Kurdî a Stockholmê jî hene û kitêbxanek jî heye bi navê Sara Distribution jê re dibêjin li wir jî heye. Îja kek Rizgan rind zane çimkî min û wî û kek Girîş. Me organîze kir, me hema bêje ew rojname hejmarên wana dizî ku winda nebin. Yan na niha bimana Êrîvanê wê qet negihîştana. Me ew ji endabûnê xilas kirin. Niha dawiyê dixwazim tiştek bêjim. Profesorekî me ez navê wî nadim tevî profesorekî dinê kampanyek dest pê kirine ku ew alfaba latînî ne erebê şemo çêkiriye lê Îsahak Morogulov çêkiriye. Yani hevalekî me yî pir zane heye ser wê meseleyê lêkolîna dike wê kitêbekê jî çap bike. Ez naxwazim navê wî bidim bi îzbat wê bêje ku eva bingeha wê erebê şemo daniye û spartene erebê şemo ji ber ku erebê şemo di komîteya navbendî ya Ermenistanê de kar dikir. Îsahak Morogulov Çawa bi alfaba kurdî ya latînî ve hatiye girêdan, ez ê tenê du mesela bêjim ku îzbat in ku bingehdarê wê alfabayê erebê şemo ye, Îsahak Morogulov alîkarê wî bûye. Alîkarê alîkarê ku destxeta wî baş bûye, erebê şemo bi xwe gazî kiriye aniye gotiye ji bo destxeta te baş e, herf gerekî destxet bêne nivîsar ku teslîmî komîsyonê bikin û tiştekî dinê bêjim revolûsyonerê bi nav û deng Erebê Şemo bingehdarê edebiyata Kurdî endamê Komîteya Sentral Komîteya Ermenistanê yanî gerekê dewlet vî karê alfaba yê ku pir giring e bide kesekî wisa ne ku bide mamostayekî gunda mamostayekî gunda aşûrî Îsahak Morogulov û îzbatek dinê jî ya here muhîm ew e ku wan sala ew kar bona karekî dewletê bidine yekî du tişt lazim bûn. Yek, xwendina te bilind hebiya, dîplom, yek jî tu gerekê endamê partiyê bûyî. Îshak Maradûlovê camêr ne xwendina wî ya bilind hebiya ne jî endamê partiyê bê. Yanî nikaribû bibiya bingehdarê alfabeya kurdî. Yanî em gerekê nehêlin ew keda kesên me yê bi nav û deng weke ku dinyayê re dibêjin kurd kî ne ku bikaribin alfaba çêkin. Ancak yekî aşûrî hatiye ji wan re çêkiriye. Tiştekî wisa tune ye. Ez ê ji van hevalên me re bêjim gelek spas. Ez rind zanim ku em ê ev her sêk heval em ê yan Moskvayê yan Îjevskê em ê wextekî zûtir em ê hevdu bibînin. Ev pandemî nêbiya me yê zûtir bidîta. Û em ê dîsa ser van mesela bisekinin û hêviya xwe qet nebirin Ku ew radyo, ew rojname û wê geş bibe. Dinya haye carekê dikeve, carekê radibe. Ya here sereke ew e ku fonda wan her du jî ya radyoyê jî ya rojnamê jî fondeke qewîn hatiye sazkirinê ku hemû Kesên ku bixwazin ser Kurd û Kurdistanê bizanbin ku dîroka Kurdên Ermenistanê çi kirine Kurdê Sovyet bi tevayî di nav rûpelên rojnama Riya Teze de hene, ew jî di hemû kitêbxana de hene yê ku me navê wan dan. Ez ê were bêjim mala we ava gelek spas. Spas. Û em ê carek dinê hev bibînin. Yanî helal be ji me re, ji xwendevanên me re, ji Nivîskarên Riya Teze re nav û dengê me li cihanê mezin. Îro yekşem e, ez li ser kar im ha. Dixwaze ez bizvirînim. A binêre. Erê, ez zanim, zanim. Ev kompîterê me ew ez ser kar im. Ez ê we bêjim spas û ez ê ji navê bîneran jî we re bêjim spas û gelek spas ji bînerên me re Ku ew qas alîkariya me kirin û spas bi xatirê we heta carek din. Xweş. Spas. Malê ava.